Rêber Apo nayê qebûlkirin. Azadiya Serok Apo azadiya Rojhilata Navîn e. Rêber Apo rûmeta me ye. Jiyanekî bê rûmet nayê qebûlkirin. Azadî ji bo Rêber Apo. Azadî Serok Apo, azadî gişt gelanî Rojhilatî Naverast. Ji navenda nûçeyan Radyoya Dengê Gel dem baş guhdarin hêja îro 8 Sibatê 2024 Pêncşeme li Brukselê saet 12 li Amedê jî saet 14 ye. Em ê nûçeyên nava rojê pêşkêş bikin destpêkê çend ser nûçe. Meşa mezin ya azadiyê ji warê Mazlûm Dogan derbasî warê Sakîne Cansiz bû. Baskê Wanê jî li warê berxwedanê Hezexê ye. Sozdar Avesta got wê bi têkoşînê azadiya Rêber Ocalan misoger bibe. Ciwanên Ereb jî bi turnuvaya futbolê piştgirî dan pêngava azadiya Ocalan. Tu hêza we, tu qiweta we ew ê vê meşê nikarebe bide sekinandinê. Ew ê vê meşê bigihîje armanca xwe. Yanî bigihîje azadiya gelê Kurd û azadiya Serokê gelê Kurd Birêz Abdullah Ocalan. Wê rast bizanibin. Üzerimizde özgürlük yürüyüşü Meşa Azadiye yazılı bu yeleklerle bulunuyorsak, tecridin kalkması için konuşuyorsak, özgürlük için Cizre'den yürümeye devam edeceksek, aynı zamanda Orhan Doğan'a biz diyoruz ki senin Türkiye'de demokrasi simgen olma özelliğin hiçbir zaman kaybolmadı. Türkiye'de başı eğilemez Kürt milletvekiliydin ve bugün senin huzurundan özgürlük yürüyüşün Cizre'den yola devam edecek. Barış ve demokrasi hedefine ulaşana kadar yürüyeceğine dair söz veriyoruz. Bugün işkence, tecrit, Kürt halkını inkar, kimliğini inkar. Berê guhdarnêja bes beriya min derbasî nûçeyê xwe bibin dest bi nûçeyên xwe bikin. Hevdît ji bo hevdîtina Îmraliyê carek din îro serlêdan hat kirin. Parêzerên Rêber Apo ji bo biçin Îmrali dîsa serlêdan kirin. Rixmî ku rayedarên dewleta Tirk bersiv nadin serlêdanan. Parêzerên Buroya Hiqûqê ya Sedsalê ji bo hevdîtina bi muwekîlê xwe Rêber Ocalan ku ev 35 meh in tu agahî jê nayê wergirtin, cardin serî li Serdozgeriya Komara Bursa û Midûriyeta Girtîgeha Îmrali dan. Ji parêzerên Buroya Hiqûqa Sedsalê Raziye Öztürk, Îbrahîm Bîlmez, Emran Emekçî û Cengîz Yüreklî ji bo hevdîtina li Girtîgeha Tîpa F ya bi Ewlekariya Bilind ya Îmrali serî li Serdozgeriya Komara Bursa û Midûriyeta Girtîgeha Îmrali dan. Her wiha ji bo hevdîtina bi girtiyên din ên li Îmraliyê Ömer Hayrî Konar, Hamîlî Yildirim û Weysî Aktaşî serî li Serdozgerî û Midûriyeta Girtîgehê dan. Daxwaza parêzeran heta niha jî wekî yên din nehatiye bersivandin. Tecrîda li ser Rêber Apo nayê qebûlkirin. Azadiya Serok Apo azadiya Rojhilata Navîn e. Rêber Apo rûmeta me ye. Jiyanekî bê rûmet nayê qebûlkirin. Azadî ji bo Rêber Apo. Azadî Serok Apo, azadî gişt gelanî Rojhilatî Naverast. Berê guhdarnêja meşa mezin ya Baskê Wanê gihîşte navçeya Şirnex Hezexê. Meşa mezin ya azadiyê ku bi daxwaza azadiya fîzîkî ya Rêber Abdullah Ocalan ji du baskan ve hatiye destpêkirin di roja heştemîn de ye. Baskê Wanê ku Hevserokê Giştî yê. DBP Keskîn Bayindir, Hevseroka me Tuhat Fedê, parlamenterên dem Partî û nûnerên saziyên sivîl ên civakî tê de ne. Îro serê sibehê ji navçeya Cizîra Şirnexê hate oxirkirin. Meşvan ji aliyê gelê navçeyê ve bi dirûşmên Bijî berxwedana zindanan, Bijî berxwedana Îmrali ber bi navçeya Hezexê ve hatin oxirkirin û gihîştin navçeyê. Di pey re jî ew ê ew ê meşvan biçin navçeya Mêrdîn Nisêbînê. Dayikên di greva birçîbûnê de li vê derê pêşwaziya meşvanan kirin û berxwedana li zindanan jî silav kirin. Em ji gunehîn, em ji însanîn, Xuda em dayîn. Ev qa heqaret û heqsisî ser me ma em ne hema em ji Xuda em dayîn ev cihê me, axa me, welatê me. Vê zulm û ewê li me dikin ma tecrîd ser me rabi, ser serok rabi. Em gîrava hefsî gunehên hefsa de û vêca gîravê de ew ji Xwedê xilas û beraeta we bike. Xwe ji ji bo gîrava edaletê ya ji bona vê aşîtiyê, vê tecrîdê em ji ji bona wê hatîn. Ê Xwedê me. Meşvanên Azadiyê li Dêrsimê warê Sakîne Cansiz Aysel Dogan in. Meşvanên Meşa Mezin ya Azadiyê Baskê Qersê jî piştî Qers, Agirî, Mûş, Çewlik, Elezîzê di roja heştemîn de gihîştin Dêrsimê. Îro serê sibê ji navçeya Depê ya Xerpêtê bi rê ketin gihîştin Dêrsimê li vir bi coşeke mezin hatin pêşwazîkirin. Ewil çûn ser pira ku Gulîstan Doku herî dawî lê hatibû dîtin û daxuyanî dan qurnefîl avêtin nava ava bendavê. Piştre jî ber bi bajar ve ketin rê û ji hêla bi sedan kesan ve bi pêfdankên spî hatin pêşwazîkirin. Hunermendên Neçemê jî bi stranên xwe rê li ber dîmenên xweşik vekirin. Hevseroka Giştî ya Partiya Herêmên Demokratîk, DBP, Çîdem Kiliçgün Uçar li vê derê bi zazakî axaftinek kir. Got, Em gihîştin warê Sakîne Cansiz, Aysel Dogan, Seyîd Rizayan û û wiha dom kir, Ev îktîdar çand û nasnameya me înkar dike, welatekî reştarî afirandin. Em bi hesreta welêt rû bi rû hiştin. Em jî dibêjin nifte em in. Li gel me heqîqet heye. Heta niha gotin kurd tune ne, ziman û çanda wan tune ye, niha jî Birêz Ocalan di tecrîdê de ye. Ocalan ne tenê ji bo Kurdistanê ji bo tevahiya cîhanê pêşengekî girîng e û em jî ji bo azadiya Ocalan dimeşin. Di vê roja Xizirê de em rojiyê digirin. Doh li navçeya Depa Xerpetê jî meşvan çûn mala ku yek ji pêşengên PKK'ê Mazlûm Dogan lê ji dayik bûye û ew bi bîranîn Arife Dogan, xwişka Mazlûm Dogan jî di nav de gelek kes beşdarî bîranînê bûn. Mücadeleye katılışı, mücadeleyi tanıması ortaokuldan beri, birinci sınıftan beri olduğu için. Geldiğiniz için ayaklarınıza sağlık. Gerçekten mücadeleniz ve bu yürüyüşünüz kutsaldır. Dilerim önderliğin özgürlüğüne de vesile olsun. Duygulanıyorum önder bahsedince. Lê dem dest bi tekoşîna azadiya gelê Kurd kir, hat girtin. Di demên herî xeterem, herî zehmet yem li hundir hem li derve ya gelê Kurd dem bû pêşengê berxwedanê. Bû ronahiya azadiya gelê Kurd. Em nikarin tenê bêjin Mazlûm Dogan bi çalekiya xwe karin bêjin pêşengtiya berxwedana zindana Amedê jî kir. Em wek meşvanên azadiyê dibêjin ku heta ku meşa azadiyê bigihêje armanca xwe em ê şopdarê riya wan bin. Çawa ku li vê derê neviyên wan, Şopînerên wan, em rûmetdar in ku hatine gel hev di riya wan de dimeşin, heta ku tekoşîna wan bigihînin armanca wan em ê têbikoşin û silav û rêz. Belê meşvan bi awayên cur be cur têne silavkirin, meşa wan tê silavkirin. Li Sûrên Kadîfekale ya Îzmîrê jî pankarta Bijî Serok Apo hate daliqandin. Li ser Sûrên Kadîfekalê yên li navçeya Konaka Îzmîrê ji bo piştgiriya Meşa Mezin ya Azadiyê pankarta Em Meşa Azadiyê silav dikin, Bijî Serok Apo hate daliqandin. Melek û Danêja endama Konseya Serokatiya Giştî ya KCK'ê Sozdar Avesta bi boneya salvegera 25 a komploya navneteweyî ji ANF'ê re axivî di hêzên komploger şermezar kirin û di şexsê şehîdên hûn nikarin roja me tarî bikin de tevahî şehîdên Tevgera Azadiya Kurdistanê bi bîr anî. Ez serî de Tevayî va hêzê ku di vê komployê de ciyê xwe girtin, bi tundî û bi nefret wana şermezar dikim. Di şexsê şehîdên ku gotin kes nikane roja me tarî bike û wê roja yekemîn li pêşiya komployê bûne asteng, di şexsê rêheval Şaristan, Heval Binevş, Heval Felat, Rojbîn û Berwara de û di vî 25 salî de ê ku bedena xwe kirin mertalê zindî ji bo ku komplo sernekeve û tevlî karwanê şehîdên nemir bûn. Di şexsê van hevala de tevahî şehîdê tekoşîna azadiya Kurdistanê bi rêzdarî, bi hurmet, bi minet bi bîr tînim û dîsa tevayî kesên ku niha ji bona salvegera komployê û vê komployê protesto dikin bi rojan e ku di nava çalekiyê de ne, meşê dirêj dest pê kirine hem li dervayî welat û hem jî li Bakurê Kurdistanê û ciyên deverê dinê yê Kurdistan û dervayî welat ku niha meş ê ku ev meşê dimeşînin. Ez hemî beşdarvanên meşên dirêj û ê ku va çalekiya pêş dixînin silav dikim, hurmetê xwe pêşkêş dikim. Her wiha dîsa gerîlayê azadiyê ku 25 sal e bê navber hevaltiya bi wate û bi nirx bi Rêber Apo re meşandin. Ez gerîla berxwedana gerîla silav dikim û pîroz dikim. Şerê cîhanê siyemîn bi komploya li dijî Rêber Apo dest pê kir. Eger ew dem ji sekna Rêber Apo û şirovekirina ku Rêber Apo komplo şirove kir û bi berpirsyartiyekî wisa ku nêzîk nebûya şerê cîhanê siyemîn di 1999an de wê li Rojhilata Navîn di navbera gelê Kurd û Tirk de dest pê bikira û hetanî belkî sed sala jî bê navber êdî qirkirinekî berdewam bikira. Di sala 25an de êdî tekoşîn gihaye astekî wisa êdî ji azadiyê misogerkirinê wêdetir tiştekî nas nake. Tehmûla gelê Kurdistanê, dostê gelê Kurd û kesên enternasyonal ê ku xwe azadiya xwe di fikr û ramanê Rêber Apo de dimîne, tehmûla wî êdî ji vê dîlgirtina Rêber Apo re êdî nemaye. Ji vê mutlaq rehînegirtina Rêber Apo re êdî tehmûl nemaye û tekoşîna xwe ji bona vê derxistiye lûtka herî jor. Ev pîroz e. Ciyê ciyê bi rastî jî silavkirinê ye. Di sala 25 de em dibînin encamê ku derketiye holê êdî em gelekî nêzîkî azadiya fizîkî ya Rêber Apo bûne. Ji vira û hana gerek em çi bikin? Dibê hîn zêdetir li ser vê bê rawestandin û di sala 26 de dikaribin hîn zêdetir tekoşînekî xurttir em pêş bixînin. Mergudan hêja li. Kurdistaniyên li Ewropayê û dostên wan jî xwe ji bo meşa 17 Sibatê amade dikin. Meşa mîtînga mezin ya li Kölnê bi boneya 25emîn salvegera Komploya 15 Sibatê em ê xebatên dawî ji Hevserokê Federasyona Civakên Azad yên Mezopotamya bipirsin Heval Ehmed Kobanê. Roj baş were. Roj baş, silav û rêz. Silav û rêz ji me jî gelek spas dikin heval Ehmed. Belê Kurdistanê ev bi rojan e bangên beşdariya ji bo meşa Kölnê tên kirin. Em dixwazin hûn hinekî behsa di vî warê de xebatan bikin û hûn beşdariyeke çawa texmîn dikin tê gotin ji her derê hemû welatên Ewropayê ew ê beşdariyê çêbibin. Belê rast e. Niha di serî de dixwazim bal bikişînim 25 saliya tecrîda li ser Rêber Apo. Û taybet van sê salên dawî ku bi rengekî pir yanî tacîzî bi rengekî pirî şidet tecrîd tê meşandin. Di van sê salê dawî de jî wek hûn dizanin wek gelê me zanê ne evûkat ne jî em bêjin malbat ne yanî tu agahî ji Rêberê Gelê Kurd Rêber Apo derneketiye. Ji bo vî gelê Kurd jî di vê çarçovê de di vê qurmê de pir hesas e. Dostên gelê Kurd jî yanî yên ku ji berhemên Rêber Apo fehm kirinî, yên ji felsefa Rêber Apo fehm kirinî, yên xwendinî, yên ku dibê em azadîxwaz in, aştîxwaz in, demokrat in, wana jî wek ku me dî di dehê meha deha de 2023 de hemlekî ji bo azadiya Rêber Apo ya fîzîkî dest pê kirin. Bêguman em jî wek civaka Kurd û Kurdistanî yên diasporayê em jî tevlî vê hemlê bûn. Niha ew meşa me ya 25 salî ye, nîv ripqurinek e. Di wê çarçovê de her sal meş li Strasbourgê dihate kirin. Îsal me got em ê li bajarekî dinê, li cîkî dinê bikin. Em ê ji bo azadkirina Rêber Apo ya fîzîkî tiştekî cuda çêkin. Ji wê gore Me wek em bêjin Konfederasyona Alemanya pêda girêdayî federasyonên her pênc federasyonên Alemanya me got me li Kolna Almanya çêbikin û bira girseya gel ji tevayê Ewropa biherikê vir. Çimkî wek ku hûn zanin Alemanya êjmara herî pir yên Kurdên diasporayê li vir jiyan dikin. Nêzî du milyon Kurd li Alemanya jiyan dike. Ji bo vê jî me dixwest em raya giştî bikişînine ser vir, bala wan bikişînine ser vir. Di vê çarçoveyê de xebatên me, amadekarên me temam in. Yanî di hêla qanûnî de, di hêlê burokratîk de, di hêla amadekarên pêşwazîkirina gel, yanî di hemû hemû çarçoveyên hatin û çûn û û wesaîtên ku werine bicîkirin û îhtiyaciya civaka me ku wê ji Fransa, ji Holanda, ji Belçîka, ji Swîsra, ji tevayî Ewropa werin tevlê bibin. Em li bendê ne, em li bendê ne ku em Bi sedhezaran kes tevlî vê meşê bikin, tevlî meş û mîtînga hevdeyê meha Şibatê ya Kolnê bikin. Ji bo vê jî xebatekî bê hempa tê meşandin, him ji hêla Konfederasyon û Federasyonên Alemanya de, him jî ji hêla Federasyonên welatên Ewropa yên Kurda de xebatekî bê hempa tê meşandin. Belkî ragihandina me jî diqet kir ku Ev çend roj in li Fransa meşekî ji bo 25 rojan bi 25 kesan bi boneya 25 saliya Rêber Apo hatî destpêkirin. Her wiha li gelek welatên dînê jî işte Infostat çandirên enformasyonê têne vegirtin, belavok têne belavkirin. Bangaweziya ji bo tevayî civaka giştî ne tenê civaka Kurd û Kurdistanî, Her wiha civaka navnetewî, civaka dinyayê her kesekî azadîxwaz, her kesekî aştîxwaz, her kesekî dibê ez mirov im, di vê çarçoveyê de xebatekî bi lez tê meşandin. Rastî em karin bêjin taybet Alemanya û di Alemanya de jî Nordrhein Festîval ya herêma ku kê çalakî lê were pêkanîn, di vir de xebatekî pir bi lez, pir giranbiha Bi hezaran komîteyên me, bi hezaran însanên me ketine nav xebatekî ye û mal bi mal digerin. Broşûrên bangewazî bi çar zimanan hatine amadekirin, bi kurdî, bi tirkî, bi erebî, bi almanî. Vana jî li malan têne belavkirin, li sanduqên postan têne belavkirin. Her wiha afîşên mezin Li cadan, li deverên çûn û hatinê têne belavkirin. Gencên me, jin jin û û genclîka me jî di nav xebatekî bi vî rengî de li ber deriyên stasyonên trênan, her wiha li cihê qerebalix broşûran bela dikin, bi însanan re dikevin eleqederî û bal dikişînin ser tecrîda li ser Rêber Apo û 25 saliya vê komployê ku êdî divê ji vir û wa de Rêber Apo azadî were were rizgarkirin. fîzîkî were rizgarkirin û kanibe temsîla civaka Kurd yê ku bi milyonan însan dengê xwe dan ku Rêber Apo rêberê me ye û temsîla me yî siyasî jî dike. Ji bo vê jî em dibên em êdî li benda gelê xwe ne, gelê me bira bê xem were her amadekariyên me temam in. Roja hevdê mehê em ê bajarê Kolinê bitevizînin. Bira bi hezaran, bi deh hezaran, bi sedhezaran Kurd û Kurdistanî, dostên Kurdan biherikine wir û ji bo hêzên navnetewî, ji bo dost û dijmin em ê bikine mesajekî. Belê. Di vî warî de li her welatî, her bajarî em bêjin otobus hene ez bawerim otobus hatine ayarkirin. Ne wisa ji bo ku welatiyên ku bixwazin herin divê bi saziyên rêxistinên welatê xwe û bajarê xwe re bikevin têkiliyê ez bawerim. Rast e. Niha niha di hemû welatên ku kê jî milet were gelê me were çalakiyê li wir otobîs hatine girtin. Otobîs jî ji hêla saziyên me, ji navendên me yên civaka demokratîk yanî em bi zimanekî kurmancî, zimanekî herêmiyan dibên komele, navend. Li wir komelan otobîs hatine girtin, bi sedan otobîs hatine girtin ji hemû deverên Ewropa wê werin. Kîjan kesê me, welatparêzekî me, kurdekî me, dostekî kurdan bixwaze kanibê xwe bigîne wir. Ji xwe em ê niha ji vir û çend rojan him cî rabûna otobîsan û saetên wan jî diyar bikin bidine basinê ji bo ku însanên me kanibin bi serbestî bi rehetî xwe bigihînin yekê. Baş e. Ew ya amadekarê wî têne kirin. Taybet Nordrhein Festival ya otobîs tune ne ji ber ku çalakî li vir tê kirin. Baş e, Wekî gelek dinê spas. hemû deverên Ewropa çalakî otobîs hene. Gelek spas dikim heval Ehmed Kobanê. Dem baş xebat xweş were. Sax bî silav û rêz ji we re û hemû guhdarvanên Radwer. Serçav. Li Strasbourgê jî nobeta azadiyê di hefteya 607 de berdewam dike. Însiyatîfa ji Abdullah Ocalan re azadî ji 25 Hezîrana 2012 ve li bajarê Fransa Strasbourgê li pêşiya avahiya Konseya Ewropa çalakiya nobetê didomîne. Her hefte ji aliyê Komên cuda ve nobet tê dewrgirtin di hefteya 607 de welatiyên bi navê Pîro Qizil, Suzan Tarhan, Cemîl Yurek û Îsmaîl Güne nobet dewrgirtin. Li ser navê komê Pîro axivî got em bi tu awayî ji rêberê xwe agahî nagirin. Xwedî derketina li rêbertî, xwedî derketina li pêşeroj û hebûna me ye û banga me li temamê gelê me ye ku li dora rêbertiyê bibin yek û azadiya wî misoger bikin. Di hevdê Sibatê de li Kölnê ew ê meşekî bi qîmet bê lidarxistin. Em hêvî dikin gelê me hinek di jî em bêjin baweriya xwe xurt bike, hinek di dijberê neyarê xwe, kîna xwe, hêrsa xwe mezin bike û tevlê van meşa be, van xebata bibe. Ji ber ku êdî azadiya Serok Apo û azadiya Kurdistanê ketiye nav hev. Heva girêdayî eger em bi. Bergutanê jan nûçeyên hilbijartinê bi xebatên hilbijartinê hêdî hêdî bi gur dibin. Yüksel Genç û Ayşe Kaşı Kırık di hilbijartinan de behsa rol û misyona jinan kirin. Gel li Bakurê Kurdistan û Tirkiyê sûyekê Adarê ji bo hilbijartinên xwecihî wê biçe ser sindoqan. Kelecaneke mezin ji bo vê li Bakurê Kurdistanê heye ji ber xelkê herêmê dixwaze şaredariyên ku ji wan hatine dizîn ji nû ve bi dest bixin. Koordînatora Giştî ya Navenda Lêkolîna Qada Polîtîk Civakî Yüksel Genç li ser mijarê axivî derbarê qadên jiyanê de Got, Jin qadên wekhev rehet û bi ewle dixwazin. Neçareseriya pirsgirêkê bandor li jiyana siyasî û jiyana civakî dike. Atmosfera siyasî ya li herêmê analîza pêvajoya sendoqan jî diyar dike. Kurd êdî rêxistinkirî ne û daxwaza nasnameya xwe dikin û ji tora berfirehî û wekheviya kurê wî Ayşe Kaşı Kirik jî bi heman armancê behsa rol û mîsyona jinan di hilbijartinê de kir. Ayşe destnîşan kir ku ji bilî dem Partî di partiyên din de namzetên jin nehatine diyarkirin û got baweriya civakê bêhtir ji jinan tê ji ber ku dizane zû bi zû jin diziyê nakin. Lê mixabin dema em li tabloya giştî dinêrin em dibînin ku welat carek din di warê wekheviyê de têk çûye. Ev jî nîşan dide ka çima di mekanîzmayên rêveberiyên xwecihî de nûnertiya jinan ewqasî kêm e. Partiyên ku çend jin wekî namzet nîşan dane jî ew li bajarên. Biborin. Ew li bajarên ku hilbijartina wan ne mimkun e nîşan dane. Di vê rewşê de ne pêkanê ku mirov behsa jiyana wekhev bike. Berê li zindanan zext û pêkutî berdewam dikin, berxwedan jî didome. TDY ji bo rakirina girtîgehên tîpên Y û S kampanya da destpêkirin. Endamê Însiyatîfa Hevgirtina bi Girtiyan re TDY Abdulmelîk Yalçin got kapasîteya girtîgehên tîpên S û Y ji kapasîteya tîpên F girantir e. Û girtî têne îzolekirin û me ji bo rakirina girtîgehên van tîpan YS kampanya da destpêkirin. Dewlet desthilatdarî Wezareta Dadê derbarê grevên birçîbûnê de her tim li ser esasê cezakirinê tev digerin, însava girtiyên dikevine grevan dişewitînin. Hevdîtina parêzeran tê astengkirin û cezayê hucreyên yek kesî didin wan. Girtîgehên tîpê Y û S bi armanca Tecrîd û îzolekirinê hatine çêkirin û îzolekirina girtiyan ne qanûnî ye û sûc e. Abdulmelîk destnîşan kir ku ew polîtîkaya dewletê ya girtîgehan tenê wekî polîtîkaya li ser girtiyan nabînin. Got du armancên wan hene, yek girtina muxalîfên şoreşger di zindanan de ya din jî bi êrîşên li dijî şoreşgerên girtî civakan ditirsînin. Armanc belavkirina tirsê ye li dijî vê polîtîkayê berpirsiyariya hemû bask û beşên civakê heye. Divê hemû civak bibe deng û nefesa girtiyan divê polîtîkayên tecrîdê werin şikandin û got em ê li ber girtîgeh û edliyeyan daxuyaniyan bidin û divê her kes beşdarî van daxuyaniyan bibe. Çalakiya herî bi bandor jî daketina kuçe û kolanan e. Operasyonên qirkirina siyasî jî her berdewam in li Îzmîrê çar kes ji ber parvekirinên xwe yên li ser medya dîjîtal hatin binçavkirin. Li Îzmîrê polîsên dewleta Tirk serê vê sibehê avêtin ser gelek malan de endamê Meclîsa Partiya Şoreşgeriya Yekbûyî Mehmet Firat Ekmen, endama Koordînasyona Navendî ya Partiya Azadiya Civakî Top Rozana Urkun, endama TOP'ê Berfîn Büyükkertaş û endama Însiyatîfa Têkoşîna Sosyalîst Tuğçe Kizildemîr binçav kirin. Her çar kesên ku hatin binçavkirin birin Midûriyeta Polîsan ya Îzmîrê. Li aliyê din dadgehê du sal cezayê girtîgehê yê rojnamevan Şêrwan Şerwanî li Başûrê Kurdistanê erê kir. Dadgeha Pêdaçûnê ya Herêma Kurdistanê bi piraniya dengên her pênc endamên xwe du sal cezayê girtîgehê yê ji bo rojnamevan Şêrwan Şêranî erê kir. Rojnamevan û çalakvanê devera Behdînanê Şêrwan roja 16 Sibata 2021 bi tomata têkdana ewlekariya niştimanî li gel hejmarek rojnamevan û çalakvan hat girtin û bi şeş sal cezayê girtîgehê hatibû mehkûmkirin. Ji rojnamevan Silêman Ehmed jî ev 107 roj in tu agahî tune ye. Silêman Ehmed ji 25 Cotmehê ve ji hêla hêzên PDK'ê ve hatiye revandin. Koma Parastina Silêman Ehmed ku ji hêla parêzeran ve hatiye avakirin jî da zanîn ku heta niha zêdetirî deh salêdan ji bo hevdîtina Ehmed kirine lê destûra hevdîtinê nehatiye dayîn. Li Bakurê Kurdistan û Tirkiyeyê jî pest û pêkutiyê li ser rojnamevanan berdewam dikin. DFG vê berê dadgeha biryara derbarê nûçeya malpera DFG'ê de xwe dadgehê biryara xwe xera kir. Cara yekemîn jî pêşketineke mînak da sêyemîn Dadgeriya Cezayê Sulhê ya Samsunê biryara astengkirina xwegihandinê ya li ser nûçeya di malpera Komeleya Rojnamevanan ya Dîcle Firat DFG'ê de li ser îtirazê xera kir. DFG 16 Adara 2023 li ser malpera xwe nûçeyek bi sernavê Twitter ji bo saziyên çapemeniyê yên li Tirkiyeyê Dest bi astengkirina naverokê kir weşandibû. Kesê bi navê Samet Kurt jî têkildarî nûçeyê serî li Dadgeha Sêyemîn ya Dadgeriya Cezeya Sulhê ya Samsunê di heman rojê de daxwaznameya bi dîroka 25 Tebaxa 2023 qebûl kir derbarê nûçeya têkildar de biryara astengkirinê dabû. DFG'ê piştî ragihandina biryarê nûçeya têkildar ji malpera xwe rakir û ji bo betalkirina biryarê serî li heman dadgehê da. Heyeta dadgehê şeşê Sibatê îtirazê mafdar dît û biryar da ku ew ceza ew. qedexeya li ser malperê were rakirin. DFG nûçe ji nû ve parve kir. Piştî çalakiya Basîlê, Herê dest bi çalakiya duyem kir û hedef baregehên dagirkeran in. Artêşa Tirk ya dagirker piştî çalakiya Basîlê ya Herêyê hewl da leşkerên xwe xilas bike lê belê Herêyê bersiv da û dest bi çalakiya xwe ya duyem kir ku baregehên dagirkeran kirin hedefa xwe. Artêşa Tirk a dagirker ji dema bajarê Efrînê dagir kiriye ve 13 baregehên leşkerî li şûna malên şêniyên gundên navçeyên Şera, Şêrewa û başûrê rojhilatê bajarê Efrînê yên li eniyên şer çêkirine. Ev baregeh li gundên Basûfan, Kibêşîn, Kîmar, Dêr Mişmiş, Lûtkeya Çiyayê Ehlam, Basûtê û Cilbirê li navçeya Şêrawayê ne û li gundên Enab, Miryemîn, Gupelê, Xalta û Meriskê yê navçeya Şerane û baregehek li gundê Kilcibrîn ê nêzî gundê Eyn Dexnê ne. Li gor çavkaniyên leşkerî yên Herê, armanca sereke ya çalakiya duyemîn bersivdayîna jêderên topbarana li ser koçberên li Şehba, gundên Şêrawa û Şêrayê û piştgiriya şervanên çalakiya Basilê ye. Çavkaniyan destnîşan kir ku derdora 450 leşkerên Tirk li 13 baregehên dagirkeran hene. Herî zêde li baregeha Kilcibrîn û Gupelê ne ku ji bo dagirkeriyê stratejîk in. Di encama topbarana ji baregeha Kilcibrînê dest pê kiriye de gelek komkujî li dijî şêniyên Efrînê yên koçberbûyî pêk hatin weke komkujiya Til Rifatê ku di encam de zarok jî tê de heşt kes şehîd bûbûn. Li gorî heman çavkaniyan li van baregehan teknolojiya herî pêşketî çekên giran û navîn, tank, panzêr, moşek, kamera û cîhazên şopandinê hatine bicihkirin. Herê hemwextî ragihandina çalakiya Basîlê, çalakiyeke din li dijî baregehên dewleta Tirk a dagirker ên li gundê Kîmarê, Enabkê, Kilcibrîn, Gupelê û Cilbirê ragihandin. Di encam de şeş leşker û çeteyên dewleta Tirk a dagirker hatin kuştin, heşt din jî birîndar bûn û gelek amûrên leşkerî jî hatin rûxandin. Siyamed Elî jî operasyona Holê nirxand got got pêşî li belavbûna DAIŞ'ê hate girtin. Berpirsê ragihandina YPG'ê Siyamed Elî derbarê qonaxa sêyemîn ya operasyona ewlehî û mirovahî ku 27 çile dest pê kir û şeşê Sibatê bi dawî bû ji ANF'ê re ji ANHA'yê re axivî. Silêman Elî got, Ebû Ebid El Hemid sisê Sibatê di operasyoneke taybet de hat girtin ku berpirsê şidet derxistina fetwayan, plansazê êrîşan xwekuj bû. Berpirsê Ewlehiya Hundirîn Serçete Ebû Ubeyd jî 27 Kanûna 2023 an bi operasyona taybet hat kuştin. Ev kes berpirsê derbaskirina çek, belavkirina wê û perwerdekirina ciwan û jinan bû ku li dijî saziyan û kesayetan di nava kampê û heta li dijî hêzên me de êrîş pêk anîn. Mîrê bûyerên kuştinê Serçete Mehmûd El Lehîbî yê wekî Ebû Sufyan tê naskirin jî çarê Sibatê li malekê li ser riya gundê Xiwêtlê yê bajaroka El Deşîşe yê Hesekê tevî kesek din di şeva çarê Sibatê de li male li maleke li ser riya gundê Xiwêtlê veşartibû hate kuştin. Ebû Sufyan berpirsê zêdetirî 80 bûyerên kuştinê di nava kampê de bû, li derveyî wê jî ji 222 2020an ve pêk hatine. Bi fermana wî bi dehan ciwan û jin di nava kampan de hatin kuştin û avêtin kortikan. Ji qonaxa yekemîn û duyemîn a operasyona mirovî ewlehiyê ve me dixwest em Ebû Sufyan bigirin lê di bin navê ne rast de xwe vedişart. Dema ji kampê jî derket li herêmên Eldeşîşe û li Çolistanê bû. Me bi dehan çeteyên bi Ebû Sufyan re êrîş kirine girtin di encama lêpirsîna wan de me xwe gihande Ebû Sufyan ew di operasyona hêzên taybet ên hatê de hate kuştin. Di wê operasyonê de hejmareke zêde çek, cebilxane û madeyên teqemeniyê ketin destê hêzên me. Siyaset Siyamend Elî da zanîn ku çeteyan êrîşên dewleta Tirk ji bo xwe bi kar dianîn û wiha domand, Ji êrîş çekên ketin dest û kesên hatine girtin diyar dibe ku planekî mezin heye ku xwe dispêre êrîşên dewleta Tirk û destpêkirina şerekî li herêmê ji bo DAIŞ'ê êrîşan pêk bîne mîna li girtîgeha Sina. Li ser encamên operasyonê jî berdevkê ragihandina YPG'ê Siyamend Elî got, Hêzên Ewlekariya Hundirîn ya Bakur û Rojhilatê Sûrî daye zanîn ku rê li pêşiya planên DAIŞ'ê girtin ku hewl didan xwe ji nû ve birêxistin bikin, kampa Holê û herêmên nêzî wê kontrol bikin û di operasyonê de berpirsê şaneyan hatine kuştin, kesên fikrê DAIŞ'ê belav dikin. û berpirsên fetwayên kuştinê 85 kes û kesên bi wan re hevkar in jî girtine. Ciwanên Ereb bi turnuvaya futbolê piştgirî dan pêngava azadiyê bi pêşengiya Însiyatîfa Ciwanên Ereb li Medîban ya Şengalê bi navê Şehîd Mahîr Teyawî turnuvaya futbolê ji bo xwendevan û ciwanên herêmê hate lidarxistin. Turnuva futbolê ya ciwanan bi armanca piştgirîdayîna pêngava ji Rêber Apo re Azadî ji Şengalê re xweserî pêk hat. Xwendevanê bi navê Ebid Mirxib derbarê lîstikên futbolê de agahî da got, Ev karê ku Însiyatîfa Ciwanên Ereb daye destpêkirin em tev kêfxweş kirin. Cara yekem e ku karekî wiha tê kirin û divê dewam bike jî. Endama Însiyatîfa Ciwanên Ereb Şalan Ewed jî got, Mahir Teyawî bi eslê xwe Ereb e û di dema êrîşên ser Efrînê de şehîd bûye. Em wekî ciwanên Ereb weke erkekê dibînin ku navê şehîdên xwe bidin nedin jibîrkirin. Ev çalakiyeke li dijî tecrîdê û ji bo azadiya Rêber Apo ye ji ber ku pêwîstiya me ciwanan bi azadiya Rêber Apo heye. Însiyatîfa Ciwanên Ereb xwe di bin sîwana Yekitiya Ciwanên Êzidxanê de rêxistin kirin 12 Çileyê 2024 an bi awayekî fermî sazîbûna xwe ragihandin. Hevpeymaniya Erebî got em matmayî mane ku PDK qala lihevkirina li gel YNK'ê dike. Berdevkê Lîsteya Hevpeymaniya Erebî Ezam Hemedanî derbarê belavkirina postên Encumena Parêzgeha Kerkûkê û lihevkirina li gel PDK'ê de ji medya Iraqê re axivî. Da zanîn ku matmayî mane ku beriya du rojan şandine şandeya PDK'ê li Silêmanî li gel Bafil Talebanî civiyaye û qala lihevkirina li ser belavkirina postê Walîtiya Kerkûkê kirine. Got weke Hevpeymaniya Erebî, Turkmen û PDK'ê li ser belavkirina postan me li hev kiribû ku postê walî ji bo Ereban, Serokê Encûmenê ji bo Turkmenan û cigirê yekem yê walî ji bo PDK'ê be. Ji bo wê civîna PDK û YNK'ê ew şox kirine. Hemedan her wiha ragihand ku Tirkiye jî bi belavkirina postan cih digire û siyaseta PDK'ê jî ji nêzî ya Tirkiyê ye ku li gorî nêrîna wan PDK û Hevpeymaniya Ereb û Turkmen li hev kirine. Li gor daxuyaniya berdevkê Hevpeymaniya Erebî derdikeve holê ku PDK li nav xweyî ya herêmê û derve siyaseteke dualî dimeşîne û ji ber hinek berjewendiyên madî li gel Turkmen û Ereban li hev dikin. Li aliyê din jî wiha nîşan dide ku bi hizbên Kurdî re ye û tu pirsgirêkek tune ye. Roja çarê Sibatê şandeya Mekteba Siyasî ya YNK û PDK'ê li Silêmaniyê civiyan, piştî civînê bi daxuyaniyeke hevbeş ragihandin ku di civînê de behsa pirsgirêkên di navbera Herêma Kurdistan û Bexdayê de hilbijartinên encûmenên parêzgehan, taybet jî yên Kerkûkê hatiye kirin. Li gor daxuyaniyê YNK û PDK ji bo diyarkirina waliyek Kurd ji bo Kerkûkê hemfikir in. Her wiha hat gotin ku erkê PDK û YNK'ê ye bi hemû aliyên Kurdistanê re statû û destkeftiyên herêmê biparêzin. Cebar Yawerî jî got Tirkiye dixwaze bi pêşmergeyan şerê PKK'ê bike. Emîndarê berê yê Wezareta Pêşmergeya Hikûmeta Demborî Herêma Kurdistanê Cebar Yawerî derbarê hewldanên dewleta Tirk ên ji bo derxistina şerê birakujiya Kurdan ji Dengê Amerîka re axivî. Cebar Yawerî got, Dewleta Tirk amadekariyan dike ku di biharê de êrîşeke berfireh li nava Tirkiyeyê, Herêma Başûr, Qendîl û Şengalê li dijî Partiya Karkerên Kurdistan bike, ji bo vê jî dixwaze Iraq û Herêma Başûr hevkariyê bikin û beşdarî êrîşan bibin. Yawerî bi ser ve kir, got, Beriya niha Misteşarê Mîta Tirk Îbrahîm Kalin hat piştre şandeyek din a payê bilind hat. Hemû hevdîtinên wan ên bi rayedar û partiyan re ji bo rêzikkirina wan a di beşdarbûna şerê li dijî PKK'ê bû. Ew dixwazin pêşmergeyan bi kar bînin, ji ber ku tenê bi riya hewayî û bejayî nekarîn bi gerîla. Di demên dawî de gerîla derbên giran li artêşa wan xistin. Ji bo vê jî Tirkiye naxwaze di vî şerê de leşkerên xwe bike qurban û dixwaze pêşmergeyan bike qurban. Bi pêşmergeyan şerê xwe bike û şerê birakujiyê derxîne. Û nûçeya dawiyê Netanyahu piştî agirbest red kir, fermana êrîşê da. Serokwezîrê Îsraîlê ragihand ku wî ferman daye artêşê ji bo ku amadekariyên xwe temam bike da ku li Xezayê êrîşî bajarê Refahê bike. Wezîrê Karê Derve yê Amerîka Antony Blinken jî li Îsraîlê ye û ji bo lihevkirineke din a agirbestê hevdîtinan dike. Netanyahu jî ji rojnamevanan re axivî got bi cihanîna daxwazên Hemasê wê bibe sedema komkujiyeke din. Ewlehiya Îsraîlê tenê bi tunekirina Hemasê pêk tê. Leşkerên me niha li Xan Yûnisê ku cihê bingehîn ên Hemasê ye şer dikin. Me ferman da ku hêzên parastina Îsraîlê ku amadekariyan bikin ji bo ku êrîşî Refahê û du kampên koçberan bikin. Sekreterê Giştî yê Neteweyên Yekbûyî Antonio Guterres jî diyar kir ku ew gelekî bi fikar e, got artêşa Îsraîlê plan dike êrîşî Refahê bike di demeke ku banga agirbesteke mirovî û sefer û serbestberdana bê şert a dîlgirtiyan heye de êrîşeke wiha wê her tiştî tevlihev bike. Guhdarnêja me nûçeyên saet 12 pêş kirin. Em spas dikin ji bo guhdariya we heya nûçeyên saet çardan.